Nivîskar e ku zanibe çi pêşkêşî gelê xwe dike. Her tiştê ku me re nivîskar pêşkêş bike divê durist be, divê zanibe ku rastiyê rastiyek tevayî. Bê kêmasî. Adî tiştê nivîskar pêşkêş dike lazim e sipehî be. Her însan jê hez bike. A çara Asya divê rastî di daxwazê de hebe. Daxwaza fenek fêde nake. Daxwaz divê bi rastî be. Spas mamoste Mehmûdê Sebrî, evîndarê xemgîn.